Ji bo raya giştî a navnetewî, îro li hember gelê me yê Şengalê bi hemû cûre û şêweyan êrîş û qirkirin pêk tê. Di 2014 de di 30 Tebaxê de ew felaketa herî mezin di dîroka sedsalê de bû fermana 74an. Kuştin, talankirin, wêrankirin, serdestî bi hemû hêzên qirker bi îtîfaqiyeke qirêj, Tirkiye, DAIŞ û malbata Barzanî piştgiriya vê êrîşê kirin. Bûn sedema kuştina bi deh hezaran gelê me ye Şengalê. Zilam kuştin, jin revandin, tecawiz kirin û li sûka firotin. Lê bi destwerdana PKK, YJA Starê, YPG û YPJ ev plan negihîşt armanca xwe. Lê dewleta faşist û PDK li hember vê xwe ranegirt û careke din ketin nav qirêjiyê. Beriya sê salan di Tebaxê de Mam Zekî Şengalî bi destê PDK û AKP û bi balafiran û bi balafiran şehîd xistin. Piştî wê Zerdeşt Şengalî şehîd xistin. Di 2021an de di 16 Tebaxê de Seîd Hesen û xarziya wî li ber çavê Serokwezîra Iraqê Kazimî şehîd xistin. Ev ne sutfe ye, plankirî ye û bi destê Iraqê û PDK û AKP bi destê Iraq û AKP bû. Lê careke din di 17 Tebaxê de êrîş li ser nexweşxaneyê kirin û 8 mirov kuştin, ji wan çar endamên nexweşxaneyê bûn. Gelekî jî birîndar bûn. Ev wehşiyet û hovîtî ye û qirkirin e. Li hemberî gelê me yê Êzdî her wiha li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê rojekî bê êrîş derbas nebe tune ye. Ji Til Temrê heyanî Kobanê, Minbic û Şehbayê di wê astê de kuştin, qirkirin, talanî, wêrankirin û koçberkirin didome. Li ber çavê hemû cîhanê û bi taybetî dewleta garantor Amerîka û Rûsyayê bêdengî nedîtin û nebîstin gihîştiye bêexlaqiyê û derbas kiriye. Heman Yekîtiya Ewropayê jî eynî di wê bêdengiyê de ye. Em weke Kongra Star a Herêma Efrînê bang dikin û qîr dikin ji bo Netewa Yekbûyî, Encûmena Ewlehiya Navnetewî, Encûmena Mafên Mirovan, Dadgeha Ewropayê û Navnetewiya Mafên Zarokan. Li cîhanê ev bêdengiya we mirovahî bi destê faşîzma AKP, MHP, PDK têk diçe. Li Başûrê Kurdistanê balafirên dewleta Tirk bi gaza kîmawî bi dehan caran pêk tê ye. Li Şengalê cinsûtiye, cinsîtûyê kirine. Li ber çavên we hemiyan li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê mirovahî têye kuştin. Ev bêdengiya we dibin hevkarên faşîzmê û ji bo we şerm e û nuqteyekî reş e. Bimire faşîzma dewleta Tirkiyeyê, bimire îxaneta PDK'ê, bijî berxwedana gelê Şengalê, Kongra Star, 19 Hejdan 2021an. Bijî berxwedana Şengalê.